Xwedê û wext xelet hatiye xetimkirin. Naqosên dêran ker, minare kin. Doxtorînên dequlte li xwe kirê evdal. Sarincên ji baranên derengmayî, derengbarî hatibû damezrandin, bi darbekî neşteriya dirînde şolî bûne. Bariyên ji evînên nukleerî di serdabên ji krîstalên rokoko hatibû kemilandin, qîtik qîtikî bûne. Ji xewnên bê xwedî xeyîdî me, pekiya me û hatime janya ji nanê min re vokalîstiyê bike, ji qewmê peskoviyan re xew heram e. Peykerekî antîk, derizî û mîtolojîk im, nêm ji min dihere. Li ezmanê hindirê min qaqlîbaz firinên kamîkazeyê li dar dixin. Kovanên genimî li ber aşên êşan kêliyekî ji aş nabin, aj nabin, hûr dibin û hey hûr dibin. Ji alfabetan tîpek kêm dibe ku dimirim. Wê wa wey lê janya kezeba min dikê di devê min ra derkevê ji qehra. Çiqas êvarên şînboz bihurîn û çûn ji keştiya xeyalan. Ser çiriskekî serzer pêya nebû pêravên hestê min ên hestî û çermayî. Pêxemberekî sexte di nav kirasê xwe yê gewrîboz de bi derawê jî dest dirêjî min nekir. Min venexwend cemaeta xwe. Feriştehekî fehşe sing venekir. Maran jî ez kom û refên xwe afaroz kirim. Bi qasî yê zanekî bê qul tenê dimam. Di nav mezebên şêx û mirdên we ez, min da firand di çarmixan de. Min her destê xwe li destmalka bi xwîn ya destê werênîkayê digerand. Bi îske îskeke zengarî mîna guran tim diziriyam. Hosteyê dînîtiyê mam. Goştê hov ji te re ricifekî reh divê, nêrînekî şetiyê şûran divê. Ez heta qirikê bin cihê tirbê, hilnayêm janya, hilnayêm porkirê, di tirban de hilnayêm ha. A li eniya te nivîsîne ne qeder e. Soneya serpêhatiya temenê min e. Dengê min diêşe. Welle bi sewtekî berz û peritî min dilê xwe têr rehet nekir li qêrîniya navê te. Çirekî şiîr didoşim ji hewraniyên spîboz ji bona çivîkên çavên te. Xwezî janya min îmana te rewnaq bihewanda. Xwezî berxê ji xeynî te pê ve bi tu fikara tehma şêx û xera nekira. Bêxem min tu siqulîka xwe bikira û sûk bi sûk bigeranda. Di şaneşînê Nergiz û Nesrînan de min devê te bikira zindana zimanê xwe. Lê Xwedê û wext xelet hatiye xetimkirin. Ez hêmayekî heyama hewaran di herban de nişengeha riman, serî gok, çavxar, zikçiryayî. Fermojaniya. Êdî tu dikarî xwe bikujî.